تۆڕە مێدیایە ڕووداوی بۆ جارە یەکمین وێنەیەن birîndarekî xwepêşanderên Mehabadê belav dike li gorî zanyariyên Rûdawê. Akam Tellaç kurê Cemal temen 25 salî xwendekarê zanîngeha azadiya Mehabadê di xwepêşandanên bajarê Mehabadê ya roja pênçema derbasbûyî de bi teqeya rasterast ya hêzên emniyên Îranê ve bi giranî hatiye birîndarkirin. Piştî birîndarbûnê Akam ji bo nexweşxaneya İmam Xwênî ya bajarê Mehabadê hatiye veguhastin û neştergerî bo hatiye kirin. Lê bi sedema giraniyê birînên vî ew bo nexweşxaneya İmam Xwênî ya bajarê Ormiyê hatiye veguhastin û li vir jî du caran neştergerî jê re hatiye kirin û dibin çavdêriya hûriya pizîşkî de ye. Çavkaniyekê di nava nexweşxaneya İmam Xwênî ya bajarê Ormiyê de ji Rûdawê re ragihand ku Akam di navbereke gelekî kêm de bi teqeya çeka cora Tapra Winchester birîndar bûye û pêtirî çil saçme ji stû zikê wî ketine û rastî xwînrejiya hundir hatiye. Vê çavkaniyar ve got ku ev odeya Akam tê de tê dermankirin di min çavdêriya tund ya hêzên emnî de ye û rewşa bavê wî ya tenduristî jî nebaş e. Eva di demekê de ye ku cîgirê fermandeyê giştiyê polîsê Îranê ragihand ku hemû birîndarên xwepêşandanê Mehabadê li ser pêyan hatine dermankirin û rewşa hemûyan baş bûye.